روز باش هوالین هجا دیسم سر آروار تیوینه وقتی زانین روزا 27 سبات جی ایمرالی بانگه که بود بانگا عبدالله جلال جمیج و دهات آخفتن بانگه که ولو چه ببر بروی که جی وقت سürpriz نبود yani taybeti جبوی من sürpriz نبود تر کسان شفاره وقت sürpriz mümkün edittiren levele جبومن نولو İşte heyeta ku şu imradiye cara dünya ve geriya u her vaha serdanan başı Kürdistan'ı çekirin. Edi daha te femkirin ku bangeke velo ve çebebe. U roca 27 Şubat'te be çuyna heyeteke freh ya Dem Partiye banga Abdullah Öcalan hate aşkerek. De bangera tane hate gotin ku de PKK kongreya xatobike biryar bile çeka dayne u her vaha biryar bile ku xafes. Beguman Pranya Kurda ve bange ne acıman. Yani daha da xastin ku Abdullah Öcalan de hemen banga xwede yani banga ku tera gotiye PKK bira çeka dayne u xafes bike. دوی ده داتا خواستن کو هن داخوازی کردا جی بینزم. برویه که دناوا کردان دا دلشکستیه که بزن هیه. نه تنه دناوا ام بیجین کردین و حیانها نیزی پککی بو و هر وها یه دروی پککی جی. Yani evji dibêjin me hêvî nedikir ku hêzeke weke PKK bi vî awayî bêşert xwe fesih bike. û her wiha di nava refên PKK de jî cör ve cör alozî hene ez dizanim. Yani yên ku li bendê nebûn bangeke wilo dê dayîn pir bûne wilo tê diyar kirin. Lêbelê bang çêbû yani berî wexta jî weke tê zanîn di 1999 hala jî Abdullah Öcalan ji PKK re gotibo xwe ji Tirkiye bikişînin, ji axa Tirkiye bikişînin, Bakurê Kurdistanê bikişînin. Wê demê jî nehatû aşkerekirin lêbelê ji PKK re gotibû bifikirin bi awayeke çeka dayînin lêbelê nemeşiya û dîsa 2005 da bangeke wilo ya Abdullah Öcalan ji bo PKK çêbû lêbelê ev bang ji raya giştî re aşkere nebû û dîsa 2012 da her wiha nêrînên bi vî awayî Abdullah Öcalan çêbûbû lêbelê PKK wê demê jî qebûl nekiribû. Lê ev cara yekem e bi awayeke fermî û aşkere banga Abdullah Öcalan li PKK hate kirin. Hin derdor dibêjin PKK vê bangê negire dîqetê û li gorê vê bangê çeka daneyne û xwe fesih neke. Ez wilo nafikirim yani bangekî wilo ji Abdullah Öcalan hatiye kirin ji bo PKK ez bawer nakim ku PKK guhdar neke. PKK wê guhdar bike di nava rojên pêşiyan me da PKK wê kongreya xwe tov bike eger ku dewleta Tirk bihêle artêşa Tirk bihêle ji ber ku em dizanin artêşa Tirk li ser axa Başûrê Kurdistanê li hember refên gerîla cör ve cör operasyonan çêdikin. Eger operasyonên dewleta Tirk, operasyonên artêşa Tirk berdewam bikin bêguman PKK wê nikaribe kongreya xwe tov bike. Lê wilo tê dîtin ku artêşa Tirk jî dewleta Tirk jî wê hineke ger bisekine. PKK wê kongreya xwe tov bike di kongreyê de mümkün e hin kesên ku li dij vê bangê derbikevin hebin, hin kesên ku nexwazin çeka dayînin hebin. Bi awayeke giştî PKK wê biryara xwe fesihkirinê jî bigire û biryara çekdanînê jî bigire. Piştî ev biryar hate girtin ji alî PKK ve bêguman di vê navberê de dewleta Tirk jî wê hineke amadekariya bike. Yani bi awayeke
فرمی چوا چک بینه دانین و اندام PKK یه چکا داتینن و کدا بچن که داری ببینن و چوا بکن ev tiştên teknîkî ji aliyê dewleta Tirk ve jî û her wiha ji alî dem partiyê ve jî vê alî de bê guftûgû kirin amadekarî wê bêne çêkirin em vê dizanin û ev pêvajo ez bawer dikim ber bi dawiya meha Nîsanê yani ji vir heya du mehê pêşiya me baş zelal bibe ama biryara ku PKK xwe fesih bike çeka dayîne yani kongreya xwe tov bike ez bawer dikim di nava vê meha adarê de wê çê bibe. Niha di nava Kurda da me got vê bangê dilşikestiyeke çêkir çi di nava derdorê nêzîkê PKK de be çi jî di nava refên PKK de be û çi jî di nava derdorên dervê PKK be. Bêguman her kes mafê xwe yê rexna heye, mafê xwe yê nêrînê bîne ziman heye. Bi taybetî biryareke wilo ev biryar PKK ve girêdaye. Rayedarên PKK kesên ku di nava PKK de xwedî wezîfe ne bi wan ve girêdaye. Yani eger ew biryar bigirin bêjin em xwe fesih dikin, em çeka datînin yani taybetî mafê kesê din nîne ku bêje hûn çima çeka datînin, hûn çima xwe fesih dikin. Ji ber ku çek danîn ne biryareke wilo hêsan e. PKK va nêzîkê pêncî sal e bi awayeke çekdarî, bi rêbazên çekdarî tekoşîneke dimeşîne. Tekoşîna çekdarî ne tekoşîneke hêsan e, tekoşîneke bi zehmet e. Kesê ku di nava tekoşîna çekdarî de nînin bi hêsanî dibê nebêjin çima hûn çeka datînin, çima hûn dest ji tekoşîna çekdarî berdidin. Ne hêsan e. Ji ber vê yekê weke min got mafê her kesî heye rexna bike lêbelê mafê kesî nîne ku gotinên xirab bi taybetî derbarê Öcalan de derbarê PKK de bîne ziman. Ez bixwe jî PKK cor ve cor rexne dikim. Di derbarê kar û xebatê PKK de, di derbarê nêzîkatiya PKK de, di derbarê bi taybetî nêzîkatiya wî ya yekîtiya Neteweyî de PKK rexne dikim. Lêbelê taybetî derbarê vê banga Abdullah Öcalan de ez rexne nakim. Sedemê ku ez rexne nakim yekî ew e ku bi taybetî ji salê 2010 vir ve va 15 sal e ez her dem dibêjim dema tekoşîna çekdarî derbas bûye. Yani min taybetî 2010 da nivîsekê jî nivîsandibû, pir dera da hatibû weşandin. Min gotibû êdî dema çekan derbas bûye. Dema tekoşîna çekdarî derbas bûye. Divê tekoşîna çekdarî bi dawî bibe bi rêbazên siyasî û bi rêbazên dîplomatîk kar û xebat bêne meşandin. Mixabin 15 sal e PKK çeka dananî û derbas bû. Di nava vê 15 salê de bi hezaran ciwanên Kurd jiyana xwe ji dest dan. Xwezî 2010 da beriya 2010 PKK vê biryarê girtiba. Lêbelê pir sedem hene ku PKK çima vê biryarê negirt. Sedem bi PKK ve jî girêdayîne, sedem bi dewleta Tirk ve jî girêdayîne. Velhasıl çi dibe bila bibe PKK biryar girt yani Abdullah Öcalan bang bi PKK kire ku biryareke wilo bigre û PKK jî wê biryareke wilo bigre. Xwe fesih bike çeka dayîne. Ya herî girîng ew e ku piştî PKK çeka danî, piştî PKK xwe fesih kir şûn da wê çi bibe. Niha di nava pir Kurdan da yani nava Kurdan da kesên ku reşbînî li pêvajoyê dinêrin hene. Yani dibêjin ev tekoşîna ku pêncî sal e me meşand vala şû. Me tişteke bi dest nexist. Û ji vir şûn da jî wê tişteke neyê bi dest xistin. Ez bi xwe wilo nafikirim. Yani tekoşîna ku pêncî sal e Kurda meşandiye tekoşîn vala neçûye. Yani di nava vê pêncî salê ku tekoşîn hatiye meşandin de zanyariyeke mezin di nava Kurdan da çêbûye. Yani Kurd êdî bê perspektîf nînin. Ez vê dixwazim taybetî bêjim. PKK îro heye sibê tune.
yani tekoşîna Kurda bi PKK ve dest pê nekir, bi PKK ve jî tune nabe. Gelê Kurd bi PKK nebû, bi PKK ve jî tune nabe. Ji ber vê yekê yani tekoşîn tenê bi hebûn û nebûna PKK ve girêdayî divê neyê dîtin. û ya din ew e ku vê jî divê em bizanibin, yani heya niha bi hezaran, deha hezaran, sed hezaran Kurdan di nava PKK de kar û qebateke meşandin. û hê jî bi hezaran, deha hezaran kes di nava cor ve cor sazî û rêxistinê nêzîkê PKK de kar û qebatê dimeşînin. Ev kesana piştî bangeke wilo, piştî biryareke wilo wê ker bisekinin. Kes nikare bi fikre ku wê ker bisekinin. Wê dîsa bi awayeke cuda kar û xebat bêneşandin. Weke tekoşîna çekdarî wê nebe, lêbelê kar û xebateke siyasî, dîplomatîk, çandî, hunerî wê bêmeşandin. û her wiha pir derdorên dervê PKK hene, derdoreke xwe dij PKK jî dibînin hene. Ew jî bêguman ker nasekinin. Zaten eger ew ker bisekinin wê demê ew ê xwe neheq derbixin. Yani ew derdorê ku heya niha dij PKK bûn, derdorê ku xwe dervê PKK didîtin, derdorê ku PKK rehne dikirin, ji vir şûn de divê zêdetir kar bikin. Ji ber ku pir derdor hebûn, yê ku dervê PKK wilo rehne dikirin, digotin PKK tekoşîneke çekdarî dimeşîne, nihayê le em kar û xebateke bimeşînin. Niha PKK çek dayîne xwe fesih bike, êdî ji wan re tu sedem namîne ku rexneyeke wilo bikin. Wê demê ew derdor cî wê daha baş kar û xebateke bimeşînin û baweriya min jî heye ew derdor wê kar û xebatê bimeşînin. û dîsa di nava Kurdan da zanyariyeke mezin heye, ev zanyarî wê bibe sedemê ku cor ve cor rêxistin û saziyên din jî bêne ava kirin. Ji bo ku tekoşîneke siyasî, dîplomatîk, çandî, hunerî bêmeşandin. Lewre divê em reşbîn nebin, xweşbîn li pêvajoyê wê binêrin. Ez wisa bi bawerim piştî ku PKK biryar girt xwe fesih bike, piştî ku PKK çeka danî şûn de di nava Kurdên Bakur de kar û xebateke daha baştir bimeşe. Ya din jî kar û xebatên yekîtiya neteweyî ye. Di demê pêş de ez ê li ser vê xalê jî bisekinin, lêbelê bi çekdanîna PKK, bi xwe fesihkirina PKK ez bawer dikim di nava Kurdan da kar û xebateke baştir ji bo yekîtiya neteweyî bimeşe. Hevalên hêja temaşevanên bi rûmet bi taybetî îro xwast ez van tişta bêjim. Pir xal hene ez dixwazim li ser bisekinin, lêbelê hemû tiştan merif nikarin di yek bernameyekê de bêjin. Heya bernameyên dema pêş bimînin xweşiyê de. Silav û hürmet.